Yeketiya Niştîmanî Kurdistan ew hizba ji destpêka damezrandina xwe biryara parêzgarkirinê ji mafên azadiya gelê xwe day. Bi ruh û giyanê û kadirên xwe berdewam e. Zortirîn giyan bextkirin jî ber vê hizbê keftiye, lewa nasnavê wê bûye Hizba Şehîdan. 21 11 rojeka geş û pirşengdar e li asmanê bizava rizgarîxwaziya gelê Kurd ke roja şehîdên Yeketî Niştîmanî Kurdistan û şoreşa nû ya gelê Kurdistanê ye. Bi rastî Yeketî yekemîn hizb e ku rîbarekî xwînê rêtî û zêdetir ji 20,000 şehîda qurbanî ax û sinûr û welatê xwe kirî. Ji ber hindê serê rêz û niwaziş bo vê rojê û bo hemî şehîdên Kurdistanê çemînîn û û dibêjîn destpêkê riha cenabê Mam Celal şad bit ku rêbaza wî berdewam e û hezaran genc evro amade ne careka dî xwe qurbanî parastina sinûrên gelê Kurdistanê bikin. Hêviya min ew e Yeketî Niştîmanî Kurdistan jî rêzê li kes û karê şehîda bigirt û vê rojê bikete pêngavek bo hindê ku careka dî qesta malê şehîda biket û xêzan û kes û karê şehîda bi ser bilindî bijîn da xelkekî dî amade bit dubare û sêbare xwe qurbanî vê axê biket û kurêt xwe riha we bibexşit bo parastina gelê Kurdistanê. Roja 21 11 hatiye destnîşankirin rojeke pîroz e. Berî wê rojê kes û karê şehîdan her yekî rengekî yada şehîdê xwe dikir. Yeketî bir hindekî re rojekê bo wê rojê danêtin li kongra kongra sê ez bêjim ew roja hate pesindkirin ew jî li ber hindek esbaba gelek lê diwan û gelek gengeşe hatine kirin ku hindeka digot bila keraseta hekarî bîbte tarîx hindeka got mefreza seretayî hindeka her yekî tiştek digot lê hatine ser wê ew roja ku xala şah bû ew tê de hatiye şehîdkirin ew roj Yeketî Nîştimanî Kurdistan ew roj pesind kir bo kes û karê şehîdan. Pêşmergeyên Yeketî Nîştîmanî li her çar parçeyên Kurdistanê hatine şehîdkirin û devera Badînan jî yekem dergehê ma hatina hêzên Yeketî bû. Nav başûrê Kurdistanê û yekem şehîdê wê hizbê li Badînan bû bi fermandeya Îbrahîm Ezo ku bi şehîdê seretayî dihête niyasîn. Helbet di vê rojê de me serê xwe biçemînîn û bo şehîdên Yeketî Nîştimanî Kurdistan û taybet wan şehîdên ev roje çêkirîn ku şehîdên serkirde bûn li zîndanên Be'siya de hatine sêdaredan. Sêdaredana wan jî helbet bo wan û bo me jî cihê şanazî bûne çimkû bi şêweyekê wisa çûne ber kinifê sêdaredanê her wek ku ahengekê digerin. Ev roje da ku bêjîn şairek bêjîtin her cihekê tu lê bigerî cihê cihê şehîdbûna Kurdekî ye. Yeketî Nîştimanî Kurdistan jî eger tu berperêt rojname an teqwîmekê vekey bêjin rojnamêrekê vekey dê zanî û dibînî ku hemî roj rojê şehîdbûna Yeketiyan e. Yeketî Nîştimanî Kurdistan hemî roja da qurbaniyê dayîn. Pêtevî ye em vê rojê em vê rojê bilind ragirîn, em bizanîn ev şehîdê xwe kirîne qurban bo çi bûyîne. Em mêjûya wa bixînîn, mêjûya Yeketî bixînîn û wê mêjûyê jî bo cîlên nû şirove bikin, bo cîlên nû deyne xwendin. Bizanîn ew jî bizanin kanê ev şehîde bo çi xebat kiriye. Ev tiştê nû ke em tê de, ev destkeftê nû ke em bînîn hesab sanehî nehatîne. Hemî xwîna ser hatiye rêtin. Bi hoz bi hoz vê axê de roj bi roj dibît dibît saet saet jî xwîn lê hatbîte rêtin û şehîd bo hat binedan. Em pê xweşhalên kes û karê şehîda ku merceke taybet hebîtin. Bê te sax bikirin ku bîrewerî bi kes û karê şehîda. Em daxwaz kirin Şirketê Niştîmanî Kurdistan ku di vê rojê de bes li bes dirûşm nebît yanî 21 11 ke bo kes û karê şehîda bîte diyarî kirin. Yanî bîte waqe tiştek bo kes û karên şehîda bête kirin di vê rojê de. Wekû çawa cenabê Mam Celal rehmetî wextê sax xizmeta kes û karê şehîda kirin û ke jî pî bî yanî pê ruhiyetê her xizmeta kes û karên şehîda bête kirin. Ji ber zoriya rêja şehîda û pîrozî û pîroziya mezina ya navê wan li dev Yeketiya Niştîmanê Kurdistanê 21 11 bi roja şehîdan hate diyarkirin û rêwresmên cuda dihêne kirin bi wê helkeftê. Metîn Mihemed, Gelê Kurdistan, Duhok.